Em weke gelê Kurd, em weke jina Kurd û em weke tevayî jinên cîhanê bi destpêkirina meha biharê re em derbazî pîrozbahiyên meha Adarê dibîn û bi taybetî bi rasthatina heştê Adarê bi xemilandina werza biharê em derbazî pîrozbahiyên heştê Adarê dibîn. Ji bo vê jî her sal weke ku tê jiyankirin startên heştê Adarê têne diyarkirin. Weke gelê wargehê, weke jinên wargehê me jî xwestiye em starta xwe heştê Adarê bidin diyarkirin li vir. Bi destpêkirina heştê Adarê re sêyî Adarê pêşangehek ku ji derve misafirê werin û li ser esasê ku nîşandana kevneşopiya jina Kurd, kevneşopiya gelê Kurd ê pêşangehek were sazûmankirin. Wê di pêncê Adarê de dîsa bi berdewamkirina bernameyê re wê pêncê Adarê semîner li ser heştê Adarê wê were dayîn. Bi hemû awayê xwe ve girîngiya heştê Adarê wê were ser ziman û wê heştê Adarê di şeşê Adarê de bi bin pêşengtiya Tevgerê Jinên Ciwan ê Mexmûrê de wê meşek were lidarxistin û di heftê Adarê de dîsa bi tevilbûna tevayî jinên wargehê bi cil û bergên xwe yên Kurdî ve bi tevilbûna tevayî jinan wê meşekî girseyî were lidarxistin. Dîsa heştê Adarê Roja Jinên Kedkar ê Cîhanê bi girseyî bi tevilbûna tevayî gel wê heştê Adarê were pîrozkirin û wê mîtîngek were lidarxistin. Li ser vê esasî em ji niha de tevayî jinên wargehê bi cil û bergên xwe yên Kurdî, bi al û posterên hevalên şehîd û rêbertî em vedixwînîn heştê Adarê.